Dem baş hemî guhdar û temaşevanên ekrana Nûçe TV hûn li ku bin hûn li ku li me temaşe bikin. Xelekeke nû ji bernameya li gel Şepal îro ez ê ji we re pêşkêş bikim. Ji xwe mêvanê xeleka min ya îro bi rastî mêvanekî pir qedirbilind û biha ye. Ew bi xwe lêkolîner e, folklornas e, helbestvan e û nivîskar e jî. Pir naskirî ye di nava civaka me de. Zêdetirî 7000 wêne wî girtine ji jin û zilamên Kurda re tevl û cil û bergên wa ta ku belge bike. Her wiha zêdetirî 7000 stran jî wîna ji ber kirine ji folklor û çand û kelepora Kurdî. Ji bo ku em bêhtir mêvanê xwe binasin yan jî em karin ji we re bêjin mêvanê me yê qedirbiha yê naskirî Mamoste Salih Heydo ye. Ser sera serçava dihatî Mamoste Salih, tu bi xêr hatî. Zehf razî me, spasiya we dikim, xêra Xwedê li we bijî û ez kêfxweş im ku ez niha di Nûçe TV de me û programa Digel Şepal. Gelekî spas, gelekî spas. Salihê Heydo yek ji wan kesayetên pir naskirî di nava civaka Kurdî bi taybet. Civaka Kurdî ez bêjim, ez karim bêjim li her çar parçeyê Kurdistanê yekî wekî te naskiriye mamoste. Mamoste Salih zaroktiya te te çawa jiyan kir? Bêguman zaroktiya min hinekî ji a nifşê min cudatir bû. Ez di gundekî de rabûm, gundê me giş melûle hebûn, 40-50 mal tê de bûn. Giş eşîrekê bûn. Û dibistana me jî di sala 50 de bû. Bavê min gelekî guh dida me û muxtarê me jî guh dida xwendinê û medresê. Lê îca jiyana min çawa bû? Bavê min sê jin anîbû. Helbet li cem min ew cudabûn tune. Lê civaka wê çaxê de cudabûn hinkî hebû. Diyê min ê ewil hemiya keç danîn. Neh keç çêbûn. Ji diyê te yê ewil? Yanî neh keç çêbûn, lawik tune bûn. Di wê çaxê de jî zilavê gunda û xelkê eşaira pêdiviya wan bi lawa hebû. Yanî ez ê hesretê bûm. Ê hûn heş keçik in ya ne? Piştî ez çêbûm di jina siya. Ez çêbûm ew jî piştî pênc keçika. Maşallah. Wextê ez çêbûm xelkê tifing berdidan. Ehlê gund tifing berdidan gotin Husênê Hacî Hemed xwedê warê wî şîn kir. Ji biçûkaniya min de bavê min û diya min guh dan min gelekî ji cila, ji berga yanî gotina min nedibû di malbatê de. Ji ber ez ê hesretê bûm. Û mamosteyê min dibistana jî gelekî guh dan min û civata min wek tê bîra min biçûkaniya min de jî bavê min ez bi xwe re dibirim oda muxtêr. Ez zarok bûm. Nûvayî zilamekî me çêbû. Wextê muxtar, wextê qehweçî ew qehwe digerand nav zilama para min jî dida min. Wek zilamek yanî û ez di delalîbûnekê rabûm ser xwe û bavê min guh dida min gelekî heta pêbes û cîlê ê min jî nifşê min jî li dora min kom dibûn yanî ji hingî di behredariyek min hebû. Radya me hebû. Wî çaxî di wî devera ku ez lê jiyam gundê me sê çar radyo hebûn, yek jî a me bû. Radyo wê çaxî ê kurdî çi hebûn? Êrîvan hebû. Ya Ermeniya dengê Ermeniya? Navê Êrîvan bû. Êrîvan xeber di. A di dengê Tehrana pişka kurdî hebû. A di îzgeyê Komarî Iraqê li Bexa hebû. Ev her sê radyo bi kurdî diştexilîn. Lê pirtir A bala min dikişand û em pê girêdayî radya Êrîvanê bû. Ji ber bi zimanê me bû, folklorê me bû, adat û teqalîdê me bûn û radya a dengê Tehrana pişka kurdî jî ew jî kêm zêde hinekî wek me bû. Lê a Bexdê soranî bû, me soranî gelekî nizanîbû. Illa heger dera Heway Arif derdiket ya Îsa Berwarî ya Eyşê Şawan me guhdarî dikir lê programê wî ne gelekî me fêm dikir. Yanî ne gelekî nêzî devoka me bû. Di hingî dijî ewila xwe di bavê me ez perwerde kirim li ser nirxê kurmancî. Çîrok, cîvanok, adat, teqalîdê me wek zilama teamil bû dikir. Û radya me jî tim li ser êrîvan bû. Tim li ser kurdî bû. Wê çaxê tê bîra min saet 4 heta 5 bû esir. Û ji heft û nîv heta heşt bû. Digot Yerîvan xeber dide. Xwendkarê me Seyad û Eznîva Reşîd. Evana îca miqamê cemaetê bûn, stiran bûn, tatron bûn, qisa edebiyetê bûn, giştî bi zimanê kurdî bû. Wê çaxê min zimanê kurmancî ez zarok bûm. Te ji ber kir. Min hin hebûn fêm nedikir. Heger carna jê radyo Îxbar digotin, nûçe digotin bi kurdî, gotin hebûn zehmet tê de. Min nizanîbû bavê min ji min şirove dikir. Soz mesele digotin firindên Ştatên Amerîka Yekbûyî îro êrîş bin li ser bajarê Saygonê. Paytexta baş e. Firinde min nizanîbû. Digot teyare ne. Ştatên Amerîka Yekbûyî Welatên Mutehîdên Amerîkî yanî. Ev jî min şerhan de evana mana wan çi ne? Wê çaxê ji te şirove dikir. Çi gotina kurmancî a min nizanîba ji min re şirove dikir. Di hingî di jî tiştê ê xweş di wir de bavê min jî kêfa wî gelekî ji folklorê dihat. Folklorê kurdî gelek ezber kiribû. Ji strana, ji çîroka, ji çîvanoka, ji emtala heta kêfa ji saz û awaza re dihat û min dêm û vekirî bû ji gelekî. Gelekî guh dida min û min çi bixwesta ji min re nedigona yanî. Mamosta Salih ka me qehwek we vexwara û em ê em bêjin em ê gotinê xwe berdewam bikin tu dibê çi? Welleh tu ber vê hevdîtinê re qehwe xweş. Ne? Merheb kir. Bi te re qehwe xweş e mamosta ji kerema xwe mêvanê qehwe. Mamoste qehwek ji bo te, ez ê qehwekê ji xwe re jî bînim. Gelekî spas. Katê qehwa me tehm bike bê qehwa me çilo ye? Bê xweş e. Bê şekirê ji bo ji bo tişt bên bîra te mamoste. Qehwe Ne? Ev qehwa biraya. Qehwa biraya gelekî spas mamoste. Mamoste tu kîja salê ji dayik bûye? Ez wek bavê min nivîsandî. Wextê çêbû bavê min nivîsandî. Wêja kêm kêm xelkê dinivîsand. Ez di sala 1956 di şeşê meha Azarê de roja duşemê bêriya danê sibehê xwe nav diwariya ez bû. Temen dirêj be înşallah bes mamoste rast e. Yanî ji dayikbûna te ew roj rast e. Bavê min nivîsandiye. Çi qeysî bavê te zanebû mamoste? Bavê min yekî xwende bû, xwendê zemanê xwe bû yanî û jîr bû gelekî û hadê bû heta tê bes mudeyên wî jî û vekirî bû jî. Kesek aciz nedikir û tim ji ilm hez dikir wî jî û pêşketî bû yanî li gor xwe. Tu çi qeysî wekî Salihê Heydo tu memnûn î Rehmetî bavê xwe yî mamoste got ew qasî guh dida te. Wellahî berî her tiştî dibistana min yanî perwerda min a dê û bavê min e, a malbata min yanî. Çi nirxê heba î giranbuha li ser perwerde kirin. Erê. Yanî ew bi xwe ew ez karim ew mamostê min in yanî. Ji ber di mala me de sê lehce hebûn. Li kurdî sê zarava hebûn. Zimanê bavê min ê Şingalî bû, Kurdiya Şingalê bû. Çima mamoste? Ji ber Şingalê hatin. Sala 18 di piştî fermana Ferîq Paşa. Hîn lehca Şingalî pê hebû. Diya min ji Deşta Xerza bû. Deşta Xerza û lehca Şingalê dûrî hev e û ez jî ê devera Amûdê bûm, mentiqa Amûdê bû. Hersî ziman Di mala me de hebûn yanî çi gotina mueqed ba nefêmkirî ba li cem mala me fêm dibû. Hek bavê min zanîba ca min zanîbû. Hek ca min zanîba bavê min zanîbû û hevdu hilanî yanî bi wê çaxê wextê min helbestê Cegerxwîn dixwendin û dîwanê kurdî dixwendin gotinên nenas tê hebûn min fêm nedikir ji hinek diya min digot manayê ev ê Bavê min ku manayê ev. Ji te re digotin. Ew medresa bû ji min re. Yanî dibistan di malê de hebû û ji wê dibistanê te fêrê her tiştê bû. Helbestê Cizîrî jî hefiz kiribûn û ê Ehmedê Xanî jî hefiz kiribûn û gelek çîrok û serpêhatî û efsane û destanê jî hefiz kiribûn gelekî û di umûrê eşaîra jî û bavka jî gelekî xurt bû û saz û awazê kurdî gelekî hez dikir. Hez dikir. Mamoste Salih tu yanî heya kîja salê Tu bi rehmetî bavê xwe me yanî temenê te çi qas bû gava çû rehmetî? Jiyana xwe ji dest da. Ez di sala 1956 a çêbû bavê min çû rehmetê di sala 1998 de. Tu baş pêr me ye me. Ez pêr bûm. Ez jî em wek hevalê hebû. Wek hevalê hebû. Min zor zor rêza wî dikir gelekî û wî jî rêza min dikir gelekî yanî ne wek law mir. Erê wek heval. Temenê te bi zebit çi qas bû wê çaxê wextê? Wala wextê wefat kiriye ez bêtirî 40 salî bûm, 5 salî bûm. Ê mamoste Salih te got em gelek ji dayika te yekem neh neh qîz. Na ji hersiya. Ji hersiya neh qîz. Ji hersiya neh qîz. Û xort tune bû ji te pê ve? Ez çêbûm. Te tew. Û dûrî îca cardî keçik min çêbû û cardî xort min çêbûn em bûn çar. Bes ê herî delalî ê ê delalî tu bû. Erê ez ê hesretê bûm. Ê hesretê. A bi kurdî em dibêjin ê hesretê. Lawkê hesretê. Salihê Heydo heta ana tu çima nezewcî? Eva pirsek ne hûn tenê dikin, ez digêm ku vê pirsê dikim. E, bes ser televîzyonê ji te kirine ti cara? Ê lê gumana wê bersiva a rast û durist a ku xelk pê qane bibin. Na na a ku xelk, mamoste, a ku xelk pê qane bibin min nabê, a a rast. Yanî ez ê tişkî bêjim, ez ê berî bibor berî ez ji bo ez te qut jî nekim, yanî yekî wekî te Ji malbatek naskirî te em wekî em kurd dibêjin hind û sin te li hev xistî yanî cîk nemaye tu neçûyê û tu însanekî zaneyî tu mirovekî pir zaneyî em hemû em xwe bi te dibînin ji bo wî wê zanebûna te. Tu helbestvanî, tu nivîskarî, tu lêkolînerî, tu dî folklornasî tu her tiştî bi rastî. Û bi rastî jî ez ji wa kesê ku min nizanîbû tu li sazê dixê, tu li sazê dixê, tu li gelek alavan jî dixê û û te te bi hezara çîrok û stran jî ji ber kirine. Yekî wekî te çima heta ana nezûcî? Wextê min xwe dît ez gumana min kes tune ku hez nake. Madem însan çêbûye hezkirin di jiyanê de. Rast e. Te hez kir yanî. Tu çi hez bike tu serbest yanî. Hezkirina a keça be, a gula be, a biharê be, a karekî be hezkirin dilê însan de heye. Ez jî wek însanekî ez xwîn im. Û ez goştim yanî. Belê. Û ez hestim. Te hez kir. Me jî hezkirin kiriye. Çend sal e te hez kir? Min hezkirin kiriye, têra xwe kiriye lê wextê ez ketim warê folklorê kurdî û çanda kurdî û zimanê kurdî û ez berev bikim ji bo miletê xwe ez çanda wî parêzim wê çaxê min her tişt avît alîkî. Min xistim ber hev. Gelo ez vî karê xwe berdewam bikim baş e ya ez têkevim meseleyê zewacê di baş e? Ê bes mamoste heqê nefsa te jî te ji te heye. Ev heqê heqê nefsê jî heye bes ez fikirîm heger ez bizewicim di wê çaxê de belkî ev kareya min nikarîba kiriba. Ji ber ez sal sal el devera dimam li çola min mal nedît. Gelo wê ew jinê qebûl kiriba wilo? Ji ber heta carekê qal bû jî Cardî wê tiştek bûba. Erê. Cewaba ji min hat got mal mal rûnanî. Li mal rûnanî. Ew nizanî çima el mal rûnanî. Berê. Yanî ew nirxê ê vî karî nizane. Nirxê vî karî nizane. Nizane. Mal mal rûnanî. Wextê got mal rûnanî ev hep kirû. Ez sekinî û a wilo ji anka dî dibêjî wê ji bê karê Vî nirxî nizanê, qîmetê vî nirxî nizanê. Karê min gem bike yanî. Îca ez ê pê girêdayî bibim û ca folklorê me, çanda me, zimanê me, şevbihêrkê me ê çandî, helwestê me û çavan ya wê bisekinin. Na min berî hev kir, min dî ev girantir e ewa ya. Tev ku jin ji jiyanê û ne nîvê civakê belkî bêtirî nîvî bê û zimanê jî û ada û teqalîdî jî lê ez naxwazim heger hurriyeta min serbestiya min bê gemkirin yanî di riya Bes mamoste bibûr yanî ez tişkî ji te dibêjim gelek kes hene û gelek jin hene û ji xwe jinê ve dizanê jinê me yê Kurda çi qeysî zane û giran bihan gelek kes hene bi nirxê vî karê ku tu dikê zanin. Yanî qîmetî wî zanin, zanin bê çi qeysî bê bê wateya wê çi ye yanî. Yanî anê yekî weke te mamoste em hemû dibêjin em yanî dibistana Salihê Heylo. Yanî gelek jin hene vî nirxî zanin yanî te yek wilo em bêjin jinek ku wilo ji te fehm bikê vî nirxî zanibê qedr û qîmetê vî ked vê ked û kara te zanibê te nedît. Divê dibe ku hebin û Bes nekem divê wê hebin jî wê hebin jî. Wê hebin jî lê bes ez rast ji wan nehatim. Ji ber ê min tecrûba min hinkî heye. Kî kesê nivîskar be, pirrarî ha kesê ê sazbend be, kesê siyasetmedar be, kesê karekî dahênanî dikin û civatê dixuya dibin, pirrê wan ew kufletê xwe nelhevin. Nelhevin. Erê ew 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 jiyana malbatî ne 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 serkeftî. Ji ber li hevdû derin tiştekî dê. Jin dixwaze ev mêr hema jê re be. Û mêr jî dixwaze karekî bike û. Li hevdû nakin. Li yekserî dikin orta wan de. Eva tecriba a xelkê ji kem de heye ji elemayê me berê de yê Ewropiya de û yê Şerqiya de û heta rojê îro jî eva heye lê eva nayê wê wateyê ku kesê başî tune ne ê me re fêm bikin lê ez wan rast hatim ji cuha pirsîn ku çi halê te ye ku wela wextê nan hebe dew tune wextê dew hebe nan tune wextê her du hebin ez nehazir im. Tu poşman nebûye mamoste? Bira. Ez karê xwe poşman nebûm. Na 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 ez behsa mesela zewacê dikim. Poşman nebûye. Yani tu jî wekî ez bêjim wekî meselen rehmetî bavê te yani gerek tu jî zarokê te heba na lawkê te heba na wekî ana te got. Xwedî ez nav miletê xwe de ez xwe dibînim miletê min giş. Lawê her kesî. Ez lawê wan im û ew lawê min û bila bikin. Ez miletê xwe derim em giş yek malbat in yani. Bes poşman nebûye. Ne erê û ne na. Yani Duê ortê de. Duê ortê de. Yani carê tu dibê xwezî bizewiciya? Xwezî ji bo hacetek yani ew Erê. Kar maç. Bes wekî din a. Ez nav miletê xwe digel kê ez kêfxweş im. Ez karê xwe kêfxweş im. Tiştê min kiriyê ji bo miletê xwe hîn kêm jî. Lê ez kêfxweş im ku min xidmete kir. Ev xidmeta folklorê me ku min parast. Bi hezarê sala ku dijminê dozê dixwest wî tune bikin yanî me ev kir eva serbilindî jî min re. Serbilindî ji me hemû re ye birêz Salihê Heydo bi rastî jî bi rastî jî tu weke ala Kurdistanê xuyayî yî. Tu zanî mamoste wê rojê min ji hineka jî got yanî berî çend roja ji xwe tu ji Başûr hatî û tu ev çend salê te ser hev tu diçê vê em bêjin mehrîcana cilûberga Ya ku li Başûrê Kurdistanê tê lidarxistin. Wellahî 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 yanî çiqas xelk hebûn, rêz û hurmet ji her kesî re lê tu ji nav wê qas xelkê tu wilo weke weke beyreqekê weke alekî tu xuyayî bû. Çi qîsê tu kêfxweş dibî mamosta gava ku tu diçî vê mehrîcanê bi navê Cûl û Berg tu çi qîsê kêfxweş dibî wekî kesekî folklornas, helbestvan, nivîskar, lêkolîner. Bêguman mehrecana şal û şapik navkî kurdî û ser şal û şapikê kurdî û şal û şapik û cilê kurdî ara kurdî ne. Yek ji wan nîşanên sereke ne ê hersî. Ziman, antropolojîk û şal û şapik girêdana kurdî. Ev nîşana darî çavê. Wextê diçînim dûmê kêfa min gelek tî ber ev meydana min e. Min di vî warî de gelek kar kirî. Şal û şapik tê kar kirî û min cil suretê cil û berge girtî wek wek kenem kir berî anka min 7000 girtine berî anka. Mamoste çilo çilo hat bîra te çilo hat bîra te tu zêdetirî 7000 weyne bigirê ji jin û û û û û zilamên Kurda re bi cil û bergê xwe tu çilo hat bîra te. Bawer bike Te çilo bîre bir. Wê çaxê di bîra min de bû wê çaxê. Ino wê rok bê ev cil û berg namînin. Çima namînin? Namînin ji ber zeman pêş diket û miletê me xwe berdabû modela firincî û ew cil û bergana bere bere winda dibûn. Geh winda dibûn û geh qedexe û asîmîlasyon dibûn. Heta dijminê dozê jî xwest van cila winda bike. Min xwest ez biparêzim. Ev xeml û rewşa hanî ji ber wê sibehê bi kirî ev plama bên bibe dokumenter bi çandek a miletê me nava alemê de wê çaxê min da hev min me suret girtin zehmetiyê de de ka vê binerin. Berî 30 40 salî kî karî bû her mala kurd bi ka suretê qîza we bigirim. Ya ka suretê kufleta we ya starta çima em tiyatro ya bû. Rast e. Tê bi xwakî bira em ji bo filan tiştî hatine fêde nakin a çawa tê suretê wê bigire. Suretê wê bigire. Ew nizanin ji bo çi. Ji bo çi. Lê tev wê zehmetiyê jî di rojê reş de û tirsa muxaberata dijî û him serhevdê civakî jî yanî. Me ev karaya qedand bi serbilindî yanî û gelek jî xelkê me wê çaxî bi min re têgihiştî bûn fêm dikirin yanî û rê vedikirin di ehl û salek kerem bik tu ne ji bo xwe dikî tu ji bo me dikî. Ji bo me dikî. Ez ser û gelek ca dijî hinekî aqilteng mejûhişke bûn digot ya star. Lê îca çi? Ê me ez lomê tavîm ser kê? Tavîm ser wan kesê xwe rewşenbîr didîtin. Gelek hebûn xwe rewşenbîr didîtin û xwe pêşketî dîtin û doza mafê jinê dikirin û çandê û çi û çi û çi tu çû cem wan te nas dikirin em ji bo tişkilo hatin got na çênabe. Qîma wan nehat. Na xwe tu tu derewa li min dike. Çûyem hena xebera xwişka te û kevaniya te bê firqî bên lê koma hanî dona çena bên bên. Lê ew dişû ê xelkê tanî. Kurobaş maqî ê xelkê ne wekê tenî. Yanî ev tiştî lo ez jê azingilkê ev dirûtî ev e. Ev tişkî bakim divê ez di xwe biçespînim. Ez di xwe bitebiqînim wextê min sûretê ê jin û keça girt berî her tiştî min ji mal dest pê kir. Te ji ê xwe girt. Min ê xwe ha xwe diya xwe an girt. Ji gundê xwe min dest pê kir û ez meşiyam. Bes mamoste min dixwest ez tişkî ji te bibêjim yanî tiştek heye di nava civaka me yê Kurda de gelekî berovajî hev e. Yanî te dê yanî em bêjin cil û berg û huner ji cem Kurda derketiye. Çima çima şerm e? Çima çima qedexe dikirin û eyb e û tiyatro ye û zamçî ye çima ma ne cem me xuliqîne cem me Kurda xuliqîne çima? Ev şerma ha jî hat belkî ne sûcê Kurda bû. Du tişt yek jî ew aqlê êlperestiyê kêm zêde ew jî desthilatdariyê girêdayî bû û hişmendiya olî a sext e. Sext e. Van her du bûn rêber ku em bên gemkirin yanî. Gemkirin. Yanî ji alîkî ola sext e û ji alîkî di êlperestiya hişk a bi desthilatdara girêdayî Girêdayî. bi rengekî ew rengekî ditir yanî. Lê civaka kurdî tarîxê di vekiriye. Vekiriye. Weke rohilatnasan nivîsandî Mînoros gotiye, jina kurd vekiriye, Basînî Kitîn gotiye, tu kê dibînî gotî jina kurd vekiriye yanî mêvandar e, mêvanperwer e û wek min jî dît yanî di nav koçera de û di nav xelkê çiyayî de û dêvaniya de vekiriye gelekî. Jina kurd kengî hat gemkirin ez ê vê gotinê bêjim. Wextê Rewşenbîrê me çêbûn wan berî her tiştî jina xwe gem kir. Ema civaka sade de Rast e. jin vekiriye. Jin perçak civakê ye a herî esas ew xwediya malê ye yanî. Em diçûn mala mêr ne li mal. Jinê pêşwaziya me dikir û nanê me çêdikir û ser sera û ser çava. Civaka Kurdî ev e. Wek diya te xwe te. Rast e. Hek zilamê ya birê wê hat kêfa wê kêfa wê dat. Tu ehûlo ha. Eva civaka Kurdî a em ne yê nav çar dîwaran e. Erê. Em ê xwezayek vekirî ne. Rast e. Em ê deşt û zozana ne. Em ê gul û giyê ne. Em ê pez in. Rast e. Em ê stêrk û ezmana ne. Em ne ê girtî ne. Xwedê mamoste te rast dibêje. Dora me ê çêbû. Hinek tişt hebûn sûcê dijminê doza Kurd bû ku em hatin gemkirin ku hin ramanên Olî a sexte û êlperestiya hişk xistina me bi navê ê şermê û bi navê eybê û herambûnê û Belê Salihê Heydo kî kîja salê te xwe fêrî sazê kir yanî tu zarok bû saza te hebû? Me got malbata me sazê hez dikir ew radya Êrîvan wana tim. Hez dikir bes lê nedidan. Bilûr hebû li cem me, me li bilûrê dixistin ber pez. Yextiyar me hebûn lê dixistin. Lê ewel cara herî pêşî wextê min tembûr dît di sala 68 de bû Simaîlê Cinatî ji Amûdê hat daweta klîvekî me lê xist. Wê çaxê min tembûr dît, dilê min bijayê dî. Piştî wî Hiznî hat. Hiznî hat. Hiznî bavê rehmetî Adilê Hiznî. Dawet du dawet cem me lê xistin. Yek cem a mala apê min bû. Piştî wî ca me tembûr ji xwe ji qultîkê helawê çêkirin. Ewa di 68 û 69 hatî. Wê şevê em pêrî tembûrî bûn, di rûya qutîka helawê rû. Te ji xwe wilo bû. Û me kontiblak çêkirin eywa. Bavê min derayî min got law bine ev perde wilo yê ev wilo yê wilo yê. A wî ji der digot. Wî lê da. Jî hez dikir gelek. Dûr îca me got radya me hebû. Carekê tê bîra min me xaniyê xwe sekinand. Li jora xînê me xaniyê xwe sekinand. Radya me jî li ber me bû. Ez sefa pênca şişa min. Rewşenê derket. Strana Rewşenê. Bavê min got zanî kî min got na walla got ava Seîd Yûsif ji Qamişlo ya. Ev di bîra min de. Û carek dî jî walla di şêst û heşta şêst û niha de bû Mehmûd Ezîz Gulî Zarê digot car dî em ser xêrî bûn. Car dî rehmetî bavê te ji te digot ev filan kes e ev filan kes e. Ji saz fêm dikir, ji mûsîqa fêm dikir û ji kêfê hez dikir gelekî û vekirî bû. Û mudeyîn bû jî gelekî. Gelekî mutedeyîn bû jî. Û gelekî vekirî bû jî. Mamoste got ez gotinekê ji te bixwazim tu ji rehmetiyê bavê xwe re bêjî tu çi bêjî? Got ana sax ba tê çi gotin jê re gotida? Wallahi ez rehmetî ez rehmê ji hemî ji milyar dixwazim ê qenc bavê min bi rastî wextê çû ez ne bavê xwe xisirîm ez bi kenzekî xisirîm yanî ez bi kenzekî xisirîm û tev destê xwe li pişta min xist yanî lê xwezî îro rabûba û ev pêşketina Kurda dîtiba. Pêşketina te dîtiba. Ne? A Kurda. A Kurda. Ez jî yek ji wan. Yek ji wan. Wextê televîzyonê me û radyê me û navendê me giş qîrê qîra bi Kurdiyê û folklorê Kurdî û adatê Kurdî û teqelîdê Kurdî wê kêfa yî gelekî heba min xwest yanî ev ro dîtba. Û ev ro dîtba wextê ez derkem ser şaşa jî. Ji bo te serfiraz û serbilind bî, te şanaz bî. Em nedîteba ya. Tu çi qesî bêriyayê dikî mamoste? Ji bîra min nare. Ji bîra te nare. Û suretî li ber çavê te. Bîra min nare na. Ebedin di bîra min nare. Ji ber ew mamosteyê min bû. Û diya min jî wilo. Diya te jî wilo hezaran. Diya min jî wilo. Diya min piştevanek bû ji min re ji aliyê tirsê de. Wextê heger emnekî, muxaberatekî li min pirsîba ez dibirim, ez reviyam, ew netirsiya. Navê rehmetiya diya te çi bû mamoste? Fatima Mihemed Emînê Derwêş. Fatima Mihemed Emînê Derwêş. Û bavê te? Bavê min Hisênê Hecî Mihemed. Hisênê Hecî Mihemed. Diya min ji aliyê Xerza bû, bavê min Şingalî bû. Yanî ê min li gorî vê va em bêjin gotinê te mamoste Salih te hema her tişt bavê xwe girtiyê û te lê jî zêde kir û tu û te xewna te bû ku bavê te ana sax ba rehma Xwedê lê bê ev serkeftina te dîtiba bê çi qeysî miletê Kurd te şanaz e. Ez hey lê zêde nakim ji ber ew bavê min e. Ew bavê te ye. Ew bavê min e. Yanî ji min mestê bi emir û tecrûbeyî pir bûm gelekî fermana Ferîq Paşa dîtiyê, sala xilê dîtiyê, şer dîtine, talanî dîtiyê her tiştî. Û layê xwezayê bûn yanî layê xwezayê bûn. Ne yê biskewîta bûn. Ne yê biskewît û şokolata bûn. Ema ana şokola û biskewît. Qiyemê wan, nirxê wan ê bilind bûn, ê rûmetgirtinê bûn, ê ciwamêriyê bûn, ê hezkirina axa welat bûn, ê hezkirina miletê xwe bûn, derew merew nizanîbûn, sade bûn yanî gelekî. Helbet di bîra min nabî yanî. Tim tim di bîra min de yî û heta ji bo rojî me Hin çîrok li ser wî nivîsan di pirtûkên xwe de. Pirtûkên xwe de. Di pirtûkên xwe de nû çawa tûşî zilm û zora Ferîq Paşa bû di sala 18 de û çawa Şingal lê reviya û fermaya wan rabûyê û çawa 35 kes xelkê ji mervê wî ji nêza mirin û çawa ew ji mirinê filitiye. Min giş nivîsandin evana. Tevûlo jiyanî bavê me re ye. Berê. Bavê her kesî jî Şêrîn e. Şêrîn e. Erê walla. Walla bav çiyayî li pişta mirov e bi rastî hezar rehme li gora ye be. Diya min jî pişta min digirt gelekî heta tê bes û karê xwe bik û binivîse û netirs. Çilo bîra wilo birin ya û jin bû û belkî neçûbê medresê jî medrese jî nedîtibê ne dibistan jî nedîtibû û wilo ji te re digot. Diya min netirsiya bi rastî. Netirsiya. Ebeden netirsiya. Ne wek jinê xelkê bû yanî. Û qism xawerata ez birim. Û min pirsîn çi dikin ê wê ew gotinek wê di bîra min de yî carekê ez reviya min ji malê şolê salekê ez nehatim. Li min digeriyan. Niza ez rê dikim telefon vekir ino ka halê wan çawa. Erê. Zanî mir got çi? Got ya wel heyfa min tu ji min e. Heyfa min. Tu ji min e çi vata baz dabû? Tu ji ber wan direvim. Got ya dê nadirevim. Wextê el malê min îhana wê jî dibe. Îhana wê jî dibe. Ku na wer mala xwe û ka nikarin tişk bikin. Ti ticarî hatiye girtin mamoste? Ha gelek 33 car derbas hatim girtin. Wa ji te çi digotin? Wallah lêxistin jî hebû û ez aciz dikirim da ez ji vî karî berdim. Da ez Te berneda. ji vî karî berdim. Te berneda. Te bernadî. Qenaeta min yanî. Ez pê rabûme, behweriya min e, a miletê min e. Ez xwe dixwînim, ez turatê xwe dixwînim, ez nasnama xwe dixwînim, ez pê bi girêdayî me, ez dev jê bernadime. Salihê Heydo eger ne filiklornas ba û lêkolîner ba û helbestvan ba û nivîskar ba wê çi ba? Eger te ev mîrate ji ji rehmetiyê bavê xwe û ji malbatê û ji dayika xwe te ev negirtiba ne tenê çi ba? Walla ez ê carî ez ê car dî ez ê wek vê alemê ba maşallah. Yanî tu xewnê te hebûn berî vê? Na na xewnê min tune bû. Ewil di Ewil di. Ji wilo hez kir. Ji vê deryayê te vexwar? Ez nefikirim rokê xwe jî textorek bama ya ez muhendisek bama ya ez mihamîk bama ya ez berpirsyarek bama na na. Ji te ne ne giring in. Û heta roja îro jî tiştê giring ji min re azadiya me, serbestiya me. Pêşketina me, parastina çanda me, zimanê me, kulturê me em wek vê alemê xwedî kiyan bin. Salihê Heydo di gelek em bêjin alavên ragihandinê jî wekî pêşkêşvan tu derketî mamoste. Ez bêjim yanî te dî her kes ji xwe her tecrûbeke û her tecrûbekê em bêjin tiştên wê hene. Wekî tecrûbe Yan jî wekî erê wekî tecrûbe em bêjin alavê ragihandinê çi li te zêde kir? Alavê ragihandinê bi sêçar program pêşkêş kirine. Erê çi li te zêde bû? Te çi ji wa fêde kir? Sûdmendî yanî çi bû? Fêde miletê me ez rû bi rû nas kirim û ew tiştê ê li cem me Di riya qenala de û rêginê Gihan alimê. Gihan alimê. Yanî xelkê bêtir nas kirin bi çi kiriye. Helbet alem giş nizanin. Ille hin kêm hin dizanin me çi dike. Lê wextê ev rêgerdin çêbû û tiştê min kirî kes ser şaş û ekrana de ket her malê de. Wextê ket her malê de ez hatim naskirin bêtir û belkî xelkê guh da vî karî da ew jî karek vîlo bikin. Ez mamoste di pêşkêşvaniyê de yanî ez ji xwe ez ez ên pêşkêşvaneke biçûçik im yanî gelkî lê pêşkêşvaniyê de behre behren bi mirov derdikevin tiştên bi mirovan derdikevin gava ku mirov nax nakeve wê giraniyê heta mirov miqabilî yan jî li hemberî kamîra te nesekinî. Tu wextê te hemberî piştî li hemberî va kamîra te sekinî çi behreyên nih te di xwe de iktişaf kirin? Ti tişkî ne hûr te xwe iktişaf kir yanî ji bilî mesela folklor wa. Min berê jî zanîbû yanî. Te zanîbû çi? Berê zanîbû ez ez berê cerî im yanî. Û tiştê min tim bîra min ez ji kamîrê netirsiyam. Netirsiya. Ji ewla xwe netirsiyam. Tim netirsiya. Netirsiyam. Roja îro û sibê jî netirsiyam. Min xwe dît û ez karim vî karî bikim. Û te kir. Wextê ji min xistin yanî bê bê didilî min got karim bikim. Te çend televîzyona de kar kir mamoste? Me di televîzyona a Roabat kar kirî. Rojava. Me di radya Buger de kar kirî. Me di radya a Artat kar kirî û televîzyona a Ronahî jî gelek derba ez birmê hevdîtina û di televîzyona a Yekîtî Nîştimanî Kurdistan de jî gelek gelek muqabele min kirine û astêr jî yanî Rûdaw jî muqabele min kirine bes êstê şixulî wekî pêşkêşvan pêşkêşvan a Rojava bû. Rojava bû. Ez Rojava şixulî. Sê sala tê pêşkêşî. Pêşkêş. Salihê Heydo mamosteyê zaningeha Rojava ye. Yanî ji xwe te te ne em bêjin bi hacetî yanî yan jî pêwîstiya te bi şehadeta me nîne mamoste lê tu wekî mamosteyê Zanîngeha Rojava çi qeysî em bêjin têkelî yan jî danûstandina te bi va xort û qîzên me re û bi va em bêjin hemû kesê ku di Zanîngeha Rojava de kar dikin we çi ji hevdû Bir we çi pêşkêş kir, we çi stand? Berî her tiştî te got ne bi haceta şehadeta xelkê ne ez bi haceta şahida miletê xwe me. Wextê miletê me re şahidî me re bide ew şahida herî mezin. Yanî mana xwe mero serkeftî ye. Wextê miletek şahidê ji te bide xelas tu serbest î tu serkeftî. Zanî te tiştek ji bo miletê xwe kiriye. Aferin. Şahida mezin a milet ne a kesî. Zanîngeha Rojava ev yek ji xewnê me bû. A te dixwest. Yanî ev yek ji xewnê min bû. Xewnê de. Ji ber min zimanê kurdî dikar kir, di çanda kurdî, di folklorê kurdî de. Wextê îro em dirin zanîngehê ev bû 2016 de bû heta. Belê. Ev dikeve deh salê xwe de. Bi seda Qêzixort. Şagirt. He, ê ji çanda xwe mehrûm, ê ji zimanê xwe mehrûm, ê ji dîroka xwe mehrûm, ê cil û bergê xwe mehrûm tê vê zanîngehê dixwînin. Tu çi madeyê pêşkêş Tu mamostê wan û tu mamostê wan ê. Çi xweşî kêfa me re tê, gelekî me re serbilind im. Ez mada wêja klasîk û mada zargotinê didim. Diwanim. Zargotin çanda me ye. Em xwe dixwînin. Erê. Wêja klasîk jî wêja me kurdî ya klasîkê me kirine wana. Ez van mada didim. Bi rastî me gelekî şev fêde kirî û kêfa wan gelekî tê ku îro çanda xwe dixwînin, zimanê xwe dixwînin, folklorê xwe zargotina xwe dixwînin û ketin tarîxa xwe de bêtirs. Eva ev fêda herî mezin. Û çi qeysî bi şans in mamoste ku yekî wekî te dersê dê wa. Ez jî ez jî bi şans im gelekî ku heger ez miqabilî wan gul û kulîlkan bim. Ne? Ew gul û kulîlkê me ku bi sedê sala ji çanda xwe mehrûm bûn. Ji zimanê xwe mehrûm bûn îro bi serbestî di hola de, di qaha de, di fêrgeha de derecê kurdî bir û serbilind yanî. Çi jî xweştir. Ez lê digeriyam. Wextê ez di min wan sekinim, ez kêfa re difirim yanî. Û ew jî wilo ne. Ew jî wilo. Ew jî wilo ne. Kêf xweş dibin. Dibêjî kêfa me gelekî tê ku tu mamosteyê me yî. Erê. Lê ez dibêjim wextî mamosteyê me herî mezin zimanê me û çanda me ye. Belê. Em giş xizmetkarî wî. Tu vê fikreyê di di wa diçinê. Ez dibêjim em xwe dixwînin. Em xwe dixwînin aka. Em aka nefsa xwe dixwînin. Em dîroka xwe dixwînin. Em çanda xwe dixwînin. Em zimanê xwe dixwînin. Belê. Em zilm û zora xwe dixwînin ku bi sedê sala ew jê mehrûm bûn. Gerek hayê me jê hebe ev destkeftiyana û ew jî piranî yanî bersivdayî ne. Mamoste tu çi qasî ji xwe razî yî? Ez ji xwe ne razî im. Xelk çavê min razî bin. Bê henek tu ji xwe ne razî Ez ji xwe razî im û kar yanî ez karekî dikim. Ez zanim Ez ez ji xwe qas dam ew ino ji karê xwe tu çi qasî razî yî? Karê min rast e. Ez ji karê xwe razî im heta debiş ji ber ez tiştekî windayî diparêzim. Tiştekî ku em ji bo wî qir dibin, ji bo wî asîmîlasyon dibin, ji bo wî tolê dikevin, em dawa wî dikin, ez wî karî dikim. Ez ez jê razî me. Îca razîbûna min xelk çawa dibînin ew şixulê wan ew neyê Rast e. Te 105 pirtûk çêkirine mamoste. Belê. 105 wî tu her hebî. Temen dirêj be înşallah. Yekî wek te bimînî wilo wilo em bêjin çiyak li pişta Kurda. Û te gelek helbest jî nivîsîne mamoste. Ji me hinekî wilo ji nav 105 pirtûka kîjan helbest in kîjan ki hinekî behsa wan bikin. Bêtirî xwe helbest in yan? Pirtûkên 105 heta niha çap bûne. Maşallah. Qismekî ê herî mezin di wan de hemî folklor e. Berevkirina folklor û çanda kurdî û şirovekirina wî dokumenterkirî giştik. Qismê di bîrhatinê min in. Bîrhatin ê ew ê şevên reş û dijwar ku têr derbas bû. Te muzekerat yanî muzekeratê ê jiwarî ê waqeyî. Ê waqeyî. Nivîsandin bi rastî û bi roj û bi deqa û bi deqa û bi saet. Qismekî de heyî çîrokê me ê civakî ne ê çêbûne. Ew jî ê jiwarî ê waqeyî yanî. Ê gupter çêbûne. Ne mir çêbûne ê bi civakê çêbûne yanî ê di nav de rabûne. Û helbest. Min nivîsandin û qismekî de heyî jî min ser adat û teqalîda nivîsandiye. Û perçakî heyî 16 dîwarê min ê helbesta hene. 16 Em hatin afrêneriyê îca. Afrêneriya re îca bi ra. 16 dîwanê min ê helbesta. Te helbesta çi rengî dinivîsî mamoste? Ez helbestê xwe ji klasîk dinivîsim. Klasîk yanî rêzbin û sîlav û kît û dawetî bi evana ez klasîk hez dikim yanî. Û naveroka wan jî cuda cuda yî. Barê giran jî welatparêzî, miletperwerî, dûrê dibê civakî û evîndarî jî qismekî baş tê yî û hin qise şerî tê henî jî yanî ew jî min nivîsandinê bi her rengê xwe be ev helwest. Salihê Heydo te her çar parçeyê Kurdistanê ez bawer im tu çûye we û ji bilî wilo jî te bi hezar bi seda Te tu çûye gunda. Yanî çi li vir, çi li bakur, çi li başûr, tu çûye her derî. Ji xwe erf û adetê me kurda, ji xwe ê her beşekî jî ez bêjim cuda ne. Mamoste tiştê xweş di em bêjin di erf û adetê kurda ya ê ku tu diecibînî, ê ku tu gelkî tu dixwazî behsê bikî çi ye û ê nexweş çi ne di nav civaka kurdî de. Helbet helbet di nava her civakekî de tiştê baş û nebaş heye ne? Tiştê êgo êgo yanî em bêjin ser rastkirin jî divê yan jî divabê mirov ser wa kar bikê meselen çi ye wek çi meselen? Tiştê ku tu naecibînî ne bi dilê te ye meselen nav civaka me yê kurdî la ji ber ku tu gelekî geriyayî tu ji me bêtir zanî. Ne hinekî bêbehwerî çêbû nava civaka kurdî de. Ew bêbehwerî çi bû? Çima? Ji ber zilm û zora dijmin û ajantî û girêdana dijmin wê nema gelekî li hev amin dibûn. Yanî yanî heger rast bara jî Amin nedibûn. Ew behorî pir kêm zêde tune bû. Civaka kurdî tiştê ê herî baş êm tê de ecibandî mêvanperwer in. Û hek bû dostê te bi rastî dostê te yî. Bi rastî dostê te yî. Hek bû dostê te. Di wextekî wexta de jina Kurd hinekî serkutkirî bû. Me got ew e. Erê. Ev serkutkirin rabû ba wê baş ba. Hîn jî wilo ye. Cîna de heye. Cîna de heye. Rê û resmên zewacê û jinanînê ku heyrandin û ez qebûl nakim û yê Kur amî wê û çima wê û ne bi lê keçikê û bi zor didin êdî. Û bi te men biçûk. Ez ez ne bêrem jî. Evaya jî divê Werê guhertin. Guhertin be. Xwe tiştekî de heye xwezî ew xîlafatên nav me nemawa. Ji holê rabûbana. Çi ê civakî bin, çi ê malbatî bin, çi ê siyasî bin. Xwezî ev ji nema ba, ji ber kesekî tadil keskî nekiriye. Çima tê bihesidimî yaxî? Çima zî bihesidimî tê? Tu karekî dikî tu pêşketiyê, ji miletê xwe re dikî. Tada karê te li min tune, berova jî fêda wê li min heye. Çima ez ê şerê te bikim? Bê sûcî ser. Çi qey ji şerê te hat kirin mamoste Salih? Ez lê napirsim. Lê napirsî. Ez arim ez dişuxilim yanî ez guh nadim kesê. Kî şerê me re bike neke ew li gor kî çê xwe dişta. Çima şerê me re tê kirin mamoste? Nizanim çavnebarî ye ya ew nikare bike ya hinka ew defişandî bê hemdî wî hinka ew defişandî dijminê dozê defişandî ji vî. Em nexweşiyê psikolojîk in. Psikolojîk in û nexweşiyê heger dijmin jî dewra xwe baş tê dilîstî. Baş dilîstî. Dijmin dewra xwe baş tê dilîstî mubaşer yekser ew ne yekser. Mubaşer ew xêr mubaşer yanî dewra xwe lîstî û ev tişt çandî. Mamoste dilpaqijî bêtir yanî em bêjin dilpakî yan jî dilpaqijî bêtir di kîja em bêjin ez naxwazim bê parçeyê Kurdistanê bêtir ji kîja aliyê Kurdistanê bêtir e? Walla dilpaqijî bêtir di nav van kesê ê koçer û kesê sade û xwezayî de ye. Xwezayî de ye. Ema xelkê ketine warê ticaretê de û warê ê berjewendiya de û warê bajartiyê de. Û rûpelên mîdya civakî de. Ev hevkî wilo wê diparêzin. Lê ew civata xwezayî a xur û A gundîtî me bêjin a Sade, sade li cem tune be. Li cem eywa. Mamosta çi qeysî em bêjin medya civakî bandoreke neyênî li me dike wekî wekî li hemû mileta dike bes em behsa xwe dikin wekî miletê Kurd. Çi qeysî ev alavên medya civakî aliyên wê neyênî hene li ser miletê me? Du heddê. Aliyê Seyf zû heddeyn. Aliyê neyînî jî heye. Erênî jî heye. Erênî jî heye. Gerek di malê de perwerda malê yanî jîrkê malê, meznê malê, jina malê axên bike. Gerek vî tiştî nehî bike. Bê eva hanê neameye. Bêtir tiştê ê tadel me kiriye Ev Facebook. Erê, telefon, Facebook. Ji ber hema serê wan tê dî û wilo dikin. Çi Nahêlê mirov bifikirê mamoste ya nahêlê mirov jî xwe Na nahêlê tu cemidî nahêlê tu fikirê tu dibe aletek û tu bê girêdayî. Nahêlê tu îbdaî bikî. Nahêlê tu afirîner bê. Kuro baş e tu ma pê viyanî ka te çi kir û wî mala te xera kir. Te çi kir? Te çi kir? Wê bavî ji xwe re îstemal bik ji bo ilmekî Ji bo tu fêdakê jî bike. Sûdkê, ji bo fêdakê. Yanî pêtiviyeke bes ne şewir û karê tê tê wela me ew kuşt û me ev kuşt û yekî beradayî derdikeve û postek beradayî dixwîne tişkî nadite. Einstein gotî çiqas jî teqenî pêş keve wqasî wqasî cîlekî fasil û bi rastî îro wilo yî gelek zarokên me Xortên me, keçên me hema serê wan tê de yî û tu sed der wî filan kes û filan kesî deng navan çi de yî çi dikî tu nizanî heta nîvê şevê heta şeveqê şiyar dibînî. Kuro baş yaxî mane xew jî tadêl te dike. Rast e. Mane tadêl çavê te jî dike. Ka damarê min jê te me hema tima tê de. Ê mamoste bi Xwedê mirov ana çê civakekî deh kes in, 20 kes in, 15 kes in walla we bille we tille. Nav wa 15 kes yan jî 20 kes in ê her bîsta ew telefon distê wan. Ah ja ev civatê ji hev dixîne. Civakê ji hev dixîne. Ev civatê ji hev dixîne ew germbûna civatî, hezkirina civatî, ew ruh û dilê girêdan nema. Nema. Ma tu kolê Ew wî hesnê hanî. Ew hesnê hanê jî Ewropiya ecnebiya çêkiriyê, ew ne wek me bi kar tînin. Ne wek me bi kar tînin. Ji me re çêkirine, ev kes yê ê me dinya neyê tînin. Ji bo em winda bibin. Û vay aka wilo dibe. Lê ez û tu me bêjin. Wê me elamê dibêjin yanî. Eva xetera wê heyî lê ka kî bi Amed kî yanî. Bê kes kî. Zanîngehê dibêjî mamoste? Eh çawa? Ez bê kes kî nego men do kerê te bişe do. Erê. Tu ji salhê war diştexilî. Erê. Ew xelet fêm dikin. Ê xeterek ez xeterek dînim. Mamoste xewnê te çiqa hîn mane? Yekî wek te ez bawer im yanî ez di wê bawerê de me ku hê bi seda xewnê te mane. Walla xewna min yê esasî a herî esasî a sereke ez miletê xwe welatê xwe azad dibînim. Miletê me azad bi, xwedî al bi, xwedî statû bi, xwedî dewlet bi wek vê xelkî ew xewna min. Wê şexî ez tune bim jî kêfa min tê. Kêfa te tê. Ne şexsiya min. Ji ber şexsiya min a miletê min e, a miletê min şexsiya min yanî. Wextê ez qala xwe dikim azadiyê a miletê min e. Miletê min azad be ez jî azad im. Belê. Miletê min bindest be ez jî bindest im yanî. Ê me ez vê fikirim yanî li cem me azadî di ser her tiştî re ye. Welat, azadî, avakirin, pêşketin wek miletê alemê gişî tu li xerêtê neri, li coğrafyayê neri, dewletên hene 15 hezarin dewlet in. Belê. Xwedî çand û xwedî çand û xwedî dewlet rast e. 15 hezar. 15 hezar. Û heta nexuyan xerêtê nexuyan jî. Erê. Û mileteke wek ê me em 50 60 70 milyon in. Milyon e. Coğrafya me 400 500 700 kîlometre murabba in. Heta ka Tirkî me qebûl nakin eva cê pirsî eva kî bi wê ser bisekin yanî çima wilo yanî. Bi kêmayî hema heqê me me dawa me dawa dewleta alemê nekiriye. Me dawa erdê alemê nekiriye. Me negotiye em ê herin filan derê îhtilal bikin. Em erdê xwe di welatê xwe cê xwe dixwazin. Em cê xwe dixwazin û mafê xwe dixwazin. Û dûr migên mafê xwe tadê li van dewletê desthilatdar nake. Û dûr Tadê li dewletê Ewropî jî nake. Lê di qenaeta min de ev mentiqe wilo hiştinê bi Irak tewetirê cihê gelacî ji bo tim mesleha wan di vir de hebe û kengî bixwazî zalbûna xwe seytera xwe li mentiqê bikin. Yani ê me ez wilo dinarim yani. Lê xewna min azadiya welatê min e, azadiya miletê min e. Ez li vê dinarim yani. Û neyekîtiya me jî belkî ne sûcê me be jî. Belkî ev vî dest nidî tê hebin yani. Erê erê. Belkî dest nidî tê hebin yani. Destê me jî tê hê. Ne heme destê me lê destê me jî tê hê. Teqsîma welatê me hatî parvekirin bi hostetî hatiye. Rast e. Bi zanebûn hatiye. Seksbî ku hatiye. Ne ne mewlûk. Belê. Ewa îca. Salihê Heydo te got gelek xwişkê me hene çend in? Neh? Neh. Neh in. Çend hinek sax in, hinek wefa bûne. Bêtir tu bi kê girêdayî mamoste? Ne tu tenê jiyan dikî ana? Ya hinek li malê ne? Ez bi mala birê mala birê min mala mala me heyî. Mala te bes bêtir tu bi kî ja meselen xwişka xwe girêdayî? Bêtir kî te dipirsî bêtir tu kê bêtir girêdayî hev in? Ya hema re ye. Xwedî hemkar e. Hemkar e. Ê bes tu min di malê de yek heye wilo. Ê ne heke di mal de kes nemaye. Kes nemaye erê zû de ma çûne erê erê. Xwişkek me hebû a herî dawî bû em pev rabûn yani. Erê nêzîkî emrê te bû? İlham bû. İlham bû. Anse bû a felsefê bû. Em pev rabûn. Ji te meztir bû ji te biçûktir bû? Hê sax e yan? Sax e. Sax e. Xwedê te min di a a. Ew bêtir nêzîkî te bû. Xwişk me heye anka li Kurdistanê yî ji sala şêstî li wê derê yî mizewicî. Ew ji xwe ew kompûter bû ji alî folklor. Maşallah. Hîn mewcûd sax anka pîrikê. Erê erê. Ez çûm cem wan li Kurdistanê çûm mala wan mêvane. Ji wê jî hez dikim gelek. Erê. Ji xwe hê wan kişa hez dikim. Erê. Te henûnî. Bes xwe jî henûn in. Çawa. Belkî Ji rayê xweş bû yanî ji mir gelek tiştê folklorî gotin min nivîsand. Cardî min nivîsand. Ji got va birê min tu hatî mêvanê xwişka xwe. Tu hîn van tişta dihem û xan berî tu here ji bo te nerin. Ji bo te nerin. Tu maşallah tu çi qeysî bêrewerî mamoste. Tu çi qeysî bêrewerî. Ev wacibê her kesî ye. Maya min de ev wacibê her kesî ye ku çanda xwe, zimanê xwe, folklorê xwe, adat teqelîdê xwe biparêze. Madem xwe dibîne miletek û madem miletê xwe dibîne bindest û miletê wî tê çewsandin û dijmin dixwaze wî nehêlê, divê li gor karîna xwe tiştekî bike. Mamoste Salih ji xwe dema me ber bi dayî ve diçe, ji xwe dema me nema. Ez zanim tu bi hezara stranan dibêjî, bi xwedê min te nizan tişkî bêjin. Yani te hunermendetî jî, te hunermendîtî jî ji gelek astandî. Mamosta Saleh, em karin wilo perçekî biçûçik bêjin em pê bernameyê Tê min vegerînî. Er ez ê eger zanim ez ê vegerînim. Em yekê wî. Tiştekî wilo wilo li gorî dilê te, ser kêfa te. Divê em te vegerînim ne? O haylo dilo, haylo dilo, haylo dilo dilo can, haylo dilo, haylo dilo, waylo dilo dilo can. Ê wala zok te nizame ji bêje. Mi giya çinî te da milo, haylo dilo dilo can. Mi giya çinî te da milo, tawlo dilo dilo can. Şîva can ya lawkê min û heylo dilo dilo can Şîva can ya lawkê min û weylo dilo dilo can We çûm mêrga Eliyê Silo heylo dilo dilo can We çûm mêrga Eliyê Silo tewlo dilo dilo can Min zêrek dî çarçem bilo heylo dilo dilo can Min zêrek dî çarçem bilo tewlo dilo dilo can Min biriye sûka Mûsilo heylo dilo dilo can Min biriye sûka Mûsilo tewlo dilo dilo can Min jiyarê re daye bi kilo tewlo dilo dilo can Min jiyarê re daye bi kilo tewlo dilo dilo can Têra çavê reş nekiro Heylo dilo dilo can têra çavê reş nekiro Heylo dilo dilo can çave kil kir yek mawlo Heylo dilo dilo can çave kil kir yek mawlo Tewlo dilo dilo can. Wey tu her hebî tu her hebî mamoste Salhê Heydo wella te îro nûçe TV bi ronî kiriye. Te nûçe TV bi giştî bi ronik ne tenê stûdya me îro. Gelekî spas tu her hebî mamoste te min dirêj bî înşallah. Tu her bimînî folklor nasê miletê Kurd înşallah temenê te bibe hezar sal. Spasiya we dikim gelekî. Ez jî kêfxweş im ku ez mêvanê Nûçe TV me û di programa di gel Şepal de ku ev derfeta hanê ji me re çêbû em car dî roxaliyekê bi gelê xwe re bi şopêrê xwe re berdewam bikin. Gelekî spas tu her hebî mamostê hêja. Belê temaşevanê me yê hêja û delal xeleka me ya îro bi vî awayî bi dawî bû bi dengê birêz Salhê Heydo bi dawî bû heta heftiya werê xelekeke nû mêvanekî nû mijarine nû her şad û bextewar bin bimînin di kêfxweşiyê de. Bi xatirê we.